Tevî zivistana dijwar xortên gundê Axaçura bajarokê Norşîna Bitlisê gameşê xwe tînin nava ava germavê û demeyek xweş derbas dikin. Ew hem gameşên xwe dişon hem jî avjeniyê dikin. Xuda be te bîra me bîra me em tînin yani. Zûdane mazine me jî tanîtina yani piçîkê me jî î zeman sürmişke tînin. Her carê wan tixinin tişûn. Xwedê xweş e ji bo hayvanan bî ji bo milletan bî. Za xweş e yani şifalî ne cî ji bo dawaran payizan özellikle za xweş e. Bo dîtina vê rewşa balkêş her sal hejmarek zêde wênegir û gerok serdana gundê Axaçurê dikin. Ev koma wênegiran jî bi pêşengiya wênegir Buraxdemîr ji bajarê Wanê hatine serdana vê derê. Ew bi wênekêşên xwe hewl didin herî wêneyê baş bikêşin. Şimdi biz buraya gelirken zaten öncelerden ben burayla görüşmüştüm buradaki arkadaşlar. Beriya ku em verin vê derê min bi telefonê agahî da bi xortên gundê û wan jî ji bo me amadekariyên xwe kirin. Em jî li gel koma xwe ya wênegirên Wanê hatin vê derê. Bi taybet di demsala zivistanê de gameş dikevin avê û em wêneyên xweşik dikêşin. Xortên gund jî ev yek bo xwekirina çavkaniya debarê û carnan bo wênegiran taybet da ku dîmenên balkêş bikêşin hin hereketên akrobasî jî dikin. Xwedê kameracî tên avê carcar wisa neval mevalê me gazî dikin. Em jî puanra tên alî wan dikin, dawaran bî, hespan bî em digirin ji wan re. Em jî bo kêfa xwe re tin, dawarê xwe re tin. Kameracî carcar tên wisa milyarekî 2 milyar. Tên awcê çi yani kayê madakan dibî, kayê hespan dibî ya da çî milletan. Dema xudanên gameşan li gel nebin jî ew bi serê xwe ji gund derdikevin û yekser tên dikevin nava avê piştî 2-3 saetan berberê êvarê dîsa vedigerin. Ernîgariya bajarê Bitlisê ku bi taybet derdorê çiyayê Nemrûd hejmarek zêde germav hene û ev cihên xwezayî bala wênegiran dikêşe. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Bitlis.